Ew plana me deyna bo kertê tenduristî zêdetirî ji ku ji me 4 milyar dînara bûye û her wisa bêjin girêbesta bo 100 karmendên tenduristî li sinorê îdara serbixwe ya Zaxo be. Ji wan jik ev rûke berfirehkirin û nêjenkirina û dabînkirina amîrêt pizişkî bo nexweşxana Tengaviya Zaxo ku xweşbextane ev rûke bi kotayî hat û di ayîndeyekî nêzîk de dikevte xizmeta hewlatiyê di sinorê îdara serbixwe ya Zaxo de. Nisbetî binkên tenduristî zor be zora binkên tenduristiyê hatîne nûjenkirin û ew amîr û pelên pêzişkî ku pêwîst bin bo wan hatîne dabînkirin. Di bernameyê me de ye înşallah di ayîndeyekî nêzîk de em bişên berê binyatê bo nexweşxana giştî ya qeza Batîfa de hênin ku bi kojme 7 milyar dînar e nexweşxaneyeka giştî înşallah di ayîndeyekî nêzîk de em karê ser wê projeyê jî bikin û em bişên berê binyatê bo deyn. Yanî kertêkî tenduristî kertekê zorê giring e û em dê giringiyeka taybet vî kertê deyn û înşallah di hemî kertê dî de dê giringiyeka taybet deynê. Sinorê îdara serbixwe ya Zaxo projen cûra û cûr têne cêbecekirinê. Renge di ayîndeyekê nêzîk de hemî bihêne diyarkirinê bo xelkê me û em li vêrê xizmetkarê xelkê xwe ne û em sozê deyne wan e ku ew di îmkanê me de hebîtin em xizmeta wan bikin. Dubare li vêrê jî em dibêjin spasiya berê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê zor piştevan û harîkar e bo kar û projeyên me yê di sinorê îdara serbixwe ya Zaxo ku înşallah ev proje tenê ew proje bin bikevine di xizmeta hewlatiyê di vê sinorê de. Zor spas baş serçav. Nexweşxana hewar hatinê yekî şademarên kertê saxlemiyê giringiyeka taybet dê pê te danê ji layê rêveberiya saxlemiya Zaxo ve. Yekî ji wan proja ku berfirehkirina pişka pêşwaziyan e ku pêştir hindek text bîn nûke pitir ji 25 textan e. Bo care êkil sinorê îdara serbixwe pişka çavdêriya çir dikevit karî ku pêk tê ji heft textan e. Pişka çavdêriya dilî ku pêştir sê text bîn nûke pênc text in. Her wisa salên emeliyata ku yekê hatiye zêdetirkirinê ku şiyan dane çar heta pênc niştegeriyên mezin êk dem da bê kirinê. Pişka nivistina nexweşan pêştir sê xurfe bîne nûke yê dibîne çar ku şiyan dane pitir ji 25 nexweşane li wê rê xwe binvin. Her wisa berfirehkirina pişka taqîgehê ku hemî pêdawîstiyên taqîgehên serdemane li gel in û pişka mifras û sîtis. Proje vî rengî gelek giring in bo xelkê deverê bo îdara serbixwe Zaxo. Em dixwazin dikin wekî xelkê Zaxo ku pitir giringî vî kertî bihêt dan da ku xelk pitir sûdmend bibit. Rastî jî vekirina nexweşxana Tengaviya li Zaxo cihekî giring hebû. Xelkê Zaxo dê alîkariya hemî mihtaca kit û em hêvî dikin ev bingehe bitir bêne vekirin çi li gunda bit çi li nahiya bit. Ew cihê kêmasî lê heyîn ji layê tenduristî ve em hez dikin hikûmet bitir giringî bi wan taxa jî bide kirin. Giringiya vî nîjenkirina vî projeyê bo me gelek bî û bo xelkê Zaxo ku berî nûke gelek xelkê gazinde dikirin gile û gazinde hebîn ji nexweşxana Tengaviya ku gelek têşte gelek amîre û gelek tiştê di wan ji kar keftibîn. Di vî maweyî de ku mawekî kêm Mawê çar heyva me kar lê kiriye ku em wek endazyarê Rêveberiya Nexweşxana Zaxo me serperiştahî kiriye bi şêweyê rastewxwe û me bi dumahî proje me bi dumahî înaye 28. Em daxwazê ji xelkê xwe dikin ku çavdêriyeke baş li wan amîra bikin ew ê ku me çêkirîn û me sexbîriya wan hatiye kirin.